Êvar baş bîner û guhdarên berêzên Badînan Sat yên êvara Badînan demê we baş. Evrûka ana ya Xwedê dê xizmeta we keyne di biyavekê de ku ew biyave ye ku berî demekê em bêjîn gengeşe û gelek mişt û mir li ser çêbûyî gelek giftûgû jî ya civakî li ser çêbûyî. Em dê behsê karmendên saxlemiyê keyn. Karmendê saxlemiyê karê wa çi ye? Kî ye karmendê saxlemiyê? Dişêtin çi biket? Civake dişêt çend harîkarî karmendê saxlemiyê bîtin. Welatên wekî welatên pêşkeftî çawa karmendê saxlemiyê hatîne dabeşkirin? Li welatê me çawa hatîne dabeşkirin? Her nesaxekî yan her çend nesaxa karmendekê saxlemî pêtiviye digel bîtin. Li def me çawa ye? Em dê behsê hindê jî keyn ew em bêjîn rêja ku hikûmet evr û ket damezrînîtin Çawa temaşeyî parêzgeha Dihukê kiriye? Gelek carat, gelek em bijîn kor û konferans û kombûna de dibêjî Dihoka berî nûke nema, hindî diyê hatiye ser Dihokê. Dihoka berî nûke nema, me bawer e. Bes wextê tu karmendî damezirînî herê te jî bi wê nazrê ewa tu dibînî, te rêja karmendî da parêzgeha Dihokê yan jî te her wekî berî sala 2014 dayê û hingî jî xedre li Dihokê tate kirin. Ev pisyare hemî dê digel mamostayê zor berêz Mamosta Nizar Seîd berpirsê Sendîka Karmendên Saxlemiyê Liqê Dihokê dê digel cenabê wî hêne giftûgû kirin. Hînên berêz jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe bîtin dê gihîte Mamosta Nizarî. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evrû bo êvara badînan. Zor spas jî. Zor zor spas mamosta. Destpêkê ez dê roja cîhaniya em bêjîn karmendên saxlemiyê li cenabê te û hemî karmendên saxlemiyê pîroz kem ku dibîte roja eynî heker Xwedê hez ket. Mana wisa? Belê. Melûmata min a dirist e. Ku dibîte roja eynî li hewe hemiya pîroz bît îşala û Hîvî dikeyn yanî sal bo salê di başiyê de bin. Hîvî dikeyn sal bo salê ew xizmeta hîn bo xelkekê dikin kevîte di qonaxên baştir de îşala. Em dê vê pisyarê piştî pîroziyê dest pê keyn ku karmendê saxlemiyê em şên bêjîne kîşkî tu karmendê saxlemiyê dîtineka çavê me de heyî her kesekê di kertê saxlemiyê de kar biket em dibêjînê nojdar. Kîşke karmendê saxlemiyê Kîşke nojdar. Zor spas bo bernameyê Êvara Badînan, zor spas bo hewe. Berî ez bême ser babetî û bersivê, min divêtin ez bi bîreweriya dazdey eyarê roja peristarê cîhanî germtirîn pîrozbahiya arastey peristarê cîhanê bikem û peristarê Kurdistanê bi taybet û peristarê Dihokê Mandûne Niyaz bi taybetî tir. Bel. Sebaret pirsyara hewe karmendê tenduristî Bel. Twêjeka berfir heye. Li hemî mefasilê dam û dezgehê tenduristî kar dikin. Çi kar nahête kirin li çi dam û dezgeheka tenduristî bît an çi beşekî jî bîtin. Bel. Heke karmendê tenduristî tê de kar nekin. Sebaret boçî dibêjinê nûjdar ev e dîf rewşenbîriya me ye yanî. Merem pê ew e yanî em hemî dibêjinê rewşenbîriya me ye. Çawa lêk cuda keyn ew. Belê zehmet e yanî mirov çêt lêk cuda ketin. Nûjdar bo wî kesî têt ew ê kulîca nûjdarî timam kirbîtin. Ev e dibîte nûjdar û ev ê dî yêt me me yêt heyn harîkarêt nûjdarî. Weko. Ji bilî nûjdar û harîkarê nûjdarî yê dî hemî karmendê saxlemî tête em bêjîn dîtin. Hemî nahête ew ê dîkirin karmendê saxlemiyê çunku nûjdar jî me cûra û cûrê teyn me nûjdarê didanayê teyn û sendîkayeka taybet xwe ve ya hey û me nûjdarê dermansazê teyn û wan jî sendîkayeka taybeta bi xwe ve hey zêdebarî nûjdarê giştî. Evêt karmendê tenduristiyê jî me nûke yanî rêjeka hey li nav kertê tenduristiyê kar diketin kîmyawî ne her çende min were rêjeka kêm e ew nahêne hesêbkirin ji me ewan sendîkayeka taybet xwe ve ye hey û her wesa bayolojî jî ket heyn ewan jî sendîkayeka taybeta xwe ve hey. Ji bilî vana Evê diyê karê tenduristî dikin yê. Bêjin yê teknîkî yê tenduristî dikin. Hemî bi ser sendîka me ve têne girêdan. Ji bilî mafperwera û endazyara û kargeriya. Zor baş. Cenabê te got behsê hindê kir ku nojdar bi em bêjîn bi taybetmendiya xwe ve we herêkê sendîkayên xwe yên heyî. Tu nabînî evrûke hindek karmendê saxlemî karê nojdarî ket. Pisyar li fêrî ew e. Kengî hîndê bêjne karmendê saxlemiyê yan karmendê saxlemiyê bo wî heye klînîkekê bi danî tu kar tê de biket. Sebaret vekirina klînîka li vêrê rênmayî bo me ji destey bala tên yê Sendîka Karmendê Saxlemiyê ku bi qirê wê giştî baregayê wê li Hewlêrê ye. Ev rênmaye êk rênmayî ne bo Hewlêr, Silêmanî, Duhok, Kerkûk jî dikel. Helepçe jî hate ser. Helepçe jî hate ser. Bo hemiya êk rênmayî tên. Li dû van rênmaya her liqeka sendîkayê û ji wan jî liqa Duhok moletê dikarî dete endamê sendîkayê ew ê ew dibêjin pîver jê bigirin ew pîverê te ewan bo me danay û herêkê jî wextê em moletê dideynê em karê wî bo destnîşan dikeyn û bi duristahî em dibêjînê karê te eve ye. Vêca heger serpêçiyekî hevalek biket an biraderek biketin Sendîka jî berdewam mutabi'ê diketin. Zor baş. Bes em berî beyne mutabia hewa. Em dê behsê ka cûrê karî keyn. Yanî cûrê karî çi ye? Tişê tin çi biket û tişê çi neket ew ê em bêjîn ku klînîk vekirî. Bo nimûne me Twêjeka heyî di nav karmendê tenduristî de belê ev ê helgirê di bawernama bekaloryos peristarî belê her wesa pizîşkî teknîkî yanî teqeniyat sehiye û harîkarê nûjdarî her wesa harîkarê dermansazî û peristarê peymangehê evana rênmayeka taybet a heyî Mafê hey ku 18 ay tim li dev bin yanî teamulê digel bikin. Ev e jî li dîf biryara Wezareta Tenduristiyê û muwafeqeta Encûmenê Wezîrên ya li ser. Ev e tişên vê bikin. Ji vana derkevîtin wan jî heq nîne çi derman û tiştê dî li dev bin. Zor baş. Sebaret derçûyêt amadeyî ev e karê wan derzîkdanan e. Girtina fişara xwînê ye. Pilê tayê ne em bêjin derecet herare, paqijkirina birîna ye, sotineke, danana şirînqê ye. Hindek cûrê niştegeriya şên bike. Hindekê teyn wekî yanî hindeka de pirsgeke tişteke yê yê wazih e. Ev ê ihtimale pişêtin xelkek li mal jî hindek cara pirsgeka an kulkeka li erdekî bû tanî tema pîrejinekê an êkî bû zarok sinet kirin û heta dîma. Belê belê ev zarok sinet kirine û guhar kunkirina guhaya û ew ê dî ev hemî karê wan e. Zêdebarî heke yanî hindek dermanê di besît jî li dev bin Çunku ew derman nûke ihtimala li markêta hebin. Li hindek cihê tewîdî hebin. Yani tu çi meselen parasîtol e, panadol e, nizanim floaut e. Zêdebarî hindek şirînqe jî vê til dev hebin, hindek ampûl vê til dev hebin. Heker hat û dixtorî jî Kabrayek an xwîşkek firek re devî birîn pêçî gotê şirînqe danê û li defî bû hesasî çêbû. Vît wî wî şirînqek hebî dijî hesasiyê bû danî heta rewanet ket bo nexweşxanekê û dev dixtorekî de çareserî wê biket. Eve kêmkirin nîne beramber wî karmendî ew karmendê saxlemiyê yê xandî û xwe ha ha wekî nojdarekê lê kirî yê tiştekî dide xelkî û çareseriya xelkî diket. Û ez ê nexandevayê li ber markêtekê, ez jî şêm ew ê cenabê te nav lê înayî wana firoşim. Yanî ev e kêmkirinek nîne hember wî. Ev e wisa nadiyar ket ku tu çi karî nakî. Yanî ew karê tu dikî êkê nexandeva jî li ber markêtê jî rêz û qedirgirtin bû hemya. Ne ku dê li qedrê yekî nexwarê. Bes çawa ew dê wî karî ket xudan bawername û xudanê markêtekê jî dê wê derzîkê yan ew ê hebka cenabê te lê dibêjîtin dê firoşîtin. Sebaret. Wan cûre marketan, wan cûre bazara ihtimal e yanî ew cûre hebik tenê li dev hebin ev ê min gotîn wekû parasîtol. Bes xwe hez ke bila hebkeka serêşê ya zor basît jî Bes ev e ev e bi dîtina min yanî li dewletê pêşkeftî jî ev tiştê hey. Yanî ev tiştê hey ku li dîf ew ê diya wan zarar tê danîne. Bes peristarê me şûlekî gelekî Tu nabînî mamosta Her dermanekê hey zerara xwe jî hey. Nimûne ez dê bo cenabê te diyar kim. Kesek çû pênc destê di hebkê serêşê kirîn. Dê xwe dê xwe pê kujît. Weye yan ne? Dê pê mirît pênc destka heke pê nemirît jî yanî dibîtin nîve mirov lê derkevît. Û eve zor tebîî ye heker dikandarekî wekî me çi nezanît jî firoşît. Ma her kesekî hat gote min pênc destê di hebka bide min hema dê demê çunku ez çi digerim? Êk wa pêncal min bikirîtin. Yanî kengî me tirsînîne an kengî tiştekê basît e yan kengî welatê pêşkeftî dê wa hebka wisa firoşin. Ca heke mirov çût yanî vî haletê nefsî de ku mirov xwe întîhar ke tu Ez dê bo cenabê te bes nimûneyeka welatê Swîd înim ez bi xwe neçûme lê min nimûne lê dîtîne heqîqet yanî heta tu hebkekê dikirî yan heta tu hebkekê bêyî ewa em bijîn noşdarî rastî geleka bi zehmet e. Ez nizam padê çawa li markêta hête firotin. Te behsê welatê Swîdî kir, min diviya ez jî piçekê li ser ewî dikim bo bînera jî. Xelkek yanî xweştiviya xweştivîniya welatê wî ya li dev hey. Zor can. Yanî me'elesef me eve nîne. Nûke nûjdarê me heke nesaxek biçîte dev û pêdivî bi corekî hebka bîtin û wî corê hebka bi tenê bide tê. Bawer ke dê ewî diya wî dixtorî îne xarê çi nizanî çi nizanî te ve. Bes bes xelkê me nizanîtin ku ew derman hemî meselen ser Wezareta Tenduristî ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser jiyana wî metirsî ne ne û bargiraniye wekû darayî çunku hikûmeta dikirît. Hawlatî nizanît hawlatî yê çîtin belaş werdigirîtin. Yanî heyamekî welê hatibû wextê hingê digotî hisa erzaqê û hisa dermana û ev sohbete hatine kirin. Yanî xelkekî hesab kir ku hisa wana dermana ya hatî vê diçin wergirin. Yanî heke biçikekî xwe dibire dev dixtorî hema duwê sax jî banda bête ka hema du bitaqa bo vana jî bire pa hema dixtor eve jî ji xesta yê hatiye eve jî yê hatiye. Bes du hisa xwe yaşan vê hesa ye. Di hisa xwe dermana wergirît. Hişta em wasa ew dî nebûyne ku em bêjîn em belê belê em yanî çavê xwe li saxlemiya xwe bikeyn, em werzeşî bikeyn, em tiştê zarar nexoyn, em heke dibêjin xweparastin çêtir e ji çareseriyê. Yanî yanî heke me ev rewşenbîriyê hebîtin ev rûke bajêrê Dikana jî nafiroşin. Bajêrê Duhokê de dikana jî nafiroşin. Belê ev rûke çend şerme ku eyb e mesela tu bînî salam lê paysklê xwe jû tu tê tu çît. Werziş e. Tiştekî baş e bo siheta wî baş e. Bes dê bes dê çend mirov bêjin filan kes wala li paysiklê siyar bû. Eya lê wî neşê tu xûnî şa xelkî bide. Wekî biçîka û dê alem bo hurna li det û dê alem bo ewî dê ket û dê zû ketin. Em hîvîdarîn we'yî û theqafeta tenduristî ya miletê me pêş kevin û li van tişta gelin. Yanî biraderek paysiklê têt û çît bo hesêb bikin ku ev mirovekî rewşenbîr e û yê li ber tenduristiya xwe digerî yan yê peyasê diket yanî an yê herwelekê diket an yê tiştekî wisa diketin. Bi rastî ev e bo me giring in. Sebaret da ez ew ji bîr nekim karê peristarî. Peristar karekî gelekî pîroz diketin. Yanî me gotî ew hebik jî heke li dev bin çinîne bes zêdebarî ewî şûlê xwe ye hey ew birîna derman diket, ew sotinê derman diket, ew sinetkirinê diketin, ew şirîn qat danîtin li dîf ewê diyê dixtorî yanî Meselen dixtorek di îlacekî de te êkî e neşêtin her rû biçite xestê. Yan dijî heke biçite xestê jî me ew kadir nîne nû ke ev rûke xelkê Duhokê hemî bo paqijkirina birîna bêta tawarî me nîne bo bo vê şolî bikin. Ez dibînim ev e tiştekî baş e heke ev şole bête kirin dixtor bi xwe dibêjtê we birînpêçek heye li mehelê cihê birînpêçekî eyê hey hema rojekê neyekê bibene defî bila derman ket bila Zor baş. Cenabê te behsê dîvçûnê kir lê min gotî berî em gehîne wê dîvçûnê me ev pisyare kirin. Em dê behsê dîvçûnê gehin. Hîn dîvçûna çi dikene di va klînîka de? Çi tişt di vê klînîkê de bîtin hîn ew in yên ku pê dilgiran yan rênmayî bidenê bijinê te heta vê rê mafê heyvê rê ve te maf nîne. Bi rastî em wextê diçîn seredana wan dikeyn em seh dikeyne antîbiotîka mudadat heyatî Em seh dikeyne ka çi cûr li dev hene heke çunku ev ev cûre jî li dîf pêşkeftina ilmî ev e jî pêş dikevin. Yanî cûrê nîve têne wicûdê her wesa hêz jî quweta wan jî yanî her cûrek êkî quwettir e û herêk jî bû êşeka ya diyar ya hatiye destnîşan kirin. Em mutabaa vana dikin. Her wesa em mutabaa êşê domdirêj dikin. Meselen heke me hebkêt sukeriyê dîtine li dev me, zextê dîtine li dev me, eciza dilî dîtine li dev. Ev tiştê tosa me dîtine li dev. Em li vêrê jî muhaseba wan dikin. Zor can. Ji bilî hindê jî em mutabaa cûrê dî jî kê dermana dikin. Heke me dermanê cinsî jî dîtine li wê dev em muhaseba wî dikin ser vî dermanî. Çunku ev kabraya ne bispor e û dê xelkek hê dê talab ketin ehtimale dumahîkê de yanî ev hawlatiyê me zerarê bînîtin êşeka hey tiştekê hey. Rast e. Xwarina wî em bêjîn dermanî dê em bêjîn giyanê wî tûşî nexweşiyeka dî bîtin. Mamosta tu nabînî ev rûket hindek va klînîka da wekû nûjdara xelkek qesta ket. Yanî dibît pitir jî. Bi xwe bi çi dîtiye, bi delîve dîtiye. Di nava va klînîka de dibît heta hedekê pareyek bête wergirtin. Çi birîna pilêtekî yan bê birîna pilêtî wextê dermanî de tê ew hizira xwe diket. Ka her nexweşekî hezarek, 2000, 3000 çendî beramber çi wergirît, bes dîtina wî em bêjîn nexweşî bo wî em ê bêjîn nûjdar çimku me got wekî nûjdarê lazim bi wa wergirî. Yanî wî heq heye pareyekî wergirît wekî ku nûjdar jî parê xwe wergirin. Sirayekê çêke tu pilêtê bû birît yan jî bê pilêt me gotî li ser dermanî hesêb ket. Evel dîfrên mayêt me wê hew heq nîne û me ev telîmata nedayne kesekê û heke em bizanîn êkê we diketin yanî yê bo dîtinê û bi xwe raçêtê diçêkirîn û yê parekî werdigirît sendîkal demildest dê qesta wî ket bes pê zanîn hebin û dê wê zêdegaviyê raket û dê muhaseba wî jî bi tundî ketin. Ema xelkek evroke qesta wan biketin xelkek ne yanî yê xişîm e. Yanî hemî kes dizanin ev e birîn pêçe û ev e harîkarê nûjdarî ye û ev e nûjdar e. Lê min nevêt ev çimet wan babeta da. Bes xelkê me jî gelek gazin dadiketin dibêjin wextê em tûşî nexweşiyeka sivik jî dibîjin bîn. Ehtimale têne îstixlalkirin ji layê hindek doktora ve ne hemiya. Zor çi. Ehtimale jimareka kêm e. Ya kêm e. Bes jimara kêm jî tişêtin tesîra xwe biket û nav û dengê xwe derbixî bo xirabiyê heke deh di baş bin êkî xirab Êkî xirabîtiyê dijî her dehê dijî min rêz û hurmet hene bo doktorêt me doktorêt me bi metan not sadê û not û pênc sadê jî ew nînin. Rast. Bes hindekî dijî kî teyn îstixlala xelkekî dikin meselen mihtacî sunerê nê dibite here sunerê bigire û mihtacî eşî'î nê dibite here eşî'ê bigire û mihtacî fehsa nê dibite here fehsa bigire. Wextê du mohêkê bere xidetê ku Barê wî giran bû. Ev 200 hezara, 300 hezara safî nebû, mecbûr dibît qesta wan biketin. Yani wez'ê darayî jî xelkê xirab e. Zêdebarî hindê heta defnûjdara jî meselen bo êşeke hosa evêt me gotîn evêt çunku ev êşêt ev êşêt giran Hetmen vê eve pişte dev doktorî çünkü eve pêdivî mesela nûjdarê taybetmendiye eve pêdivî çavdêriya nûjdariye ya rojane an ya heftiyane an ya heyvane eve vê dixwînî nûjdarî bidetin bes bo meselêt ew dibêjin ku eve êşêt sivkin û ewê dîne ehtimale ew qesta wan dikin Çunku dibêjin heke em çîne def nûjdarî jî sirayeke û ehtimala bîstê li berî me û ehtimala. Zor baş e. Gelek cara yanî wextê em çîne nexweşxanekê yan cihekê te hin dît êkê ji van karmendê saxlemiyê milê mirovî girt û bire hêr ve gazinde kir. Çi gazinde ye? Pişte te filan kes min kolîjeya xilas kirî an min peymangeha xilas kirî an min çi tiştê xilas kirî ez ê înay me rêza êkî ku kab xurtî yan xilas kiriye amade ye yan xilas nekiriye yan wextekê xwe yê em bijîn navinciyê jî. Hatine damezrandin ser em binemayê saxlemiyê em bijîn di kertê saxlemiyê de. Boçî ev em bijîn bila rî bi rî bît ev ne edaletiyê heye. Boçî êk dê kolîjê xilas ket û êkî em bijîn peymangeh yan amadeyiya xilas kirî yê bi rêzekê nedibît hindek ciha da yê kolîjê li wî kêmtir jî bît. Ev e rast e ez gel te me. Belê li virê me bûçûneke heye wekû sendîka. Zor baş. Ev roke jî di kombûnekê de li ragiriya Kulîca Peristarî ku cenabê Rêveberê Giştî Saxleniya Duhokê jî kê amade bû digel ragira kulîcê me behsê vekirina kulîca peristariya êvarî me dikir û gengeşe me dikir ka dê çawa şeyin vekeyin bo sala bê serxêrê. Li vêrê jî me ev sohbete jî kirin. Peristarî û nûjdarî du tayê dijêk cuda ne û her du jî beramberî êk in. Yanî Timamkerê êk in. Bes na bes nagehne êk. Rast. Yanî ku bibine êk. Yanî wekî hîngê li hendesê digotî du xiçê beramberî êk dê hema heta qiyametê çin nagehne êk. Bes nagehne êk. Nagehne êk bes timamkerê êk in. Yanî bê peristarî Pê peristarî pizîşkî bi rê ve naçît û karê pizîşkî bi rê ve naçin û Bêyî nûjdarî jî peristarî bi rê ve naçît. Temam yanî êk temamkerê yê diye. Zor çane. Û wextê tu têye xwarê jî ji ji meselen peristarê zankoyê û ji nûjdarê taybetmend û heta têye nûjdarê niştecihê xûla ku em dijînê muqîm. Belê. Tu têye xwarê Seha hemî li dûr van herduka dizivirîtin yanî hind tuwêj di gel vana têne girêdan hind di gel vana têne girêdan. Zor. Li virê hemî harîkarê di nûjdarî û derçûyê di peymangeha neyê di peristarî. Neyê di peristarî. Eve tayê nûjdarî ve diçin. Bo nimûne harîkarê nûjdarî. Ser wî da nûjdar e. Wênegirê tîşkê. Ser wî da doktorê tîşkê hey. Harîkarê bêhuşkirinê. Rast. Doktorê hey. Harîkarê taqîgehê. Şûrê vel bîta doktorê taqîgehê. Harîkarê çareserî, mualiş tabiî. Zor şe. Şûrê vel Nûjdarê xwe ye. Aha. Layê dî peristarî ye. Peristarî jî dê doktorayê dest pê ke û dê heye masterê û dê heye bekaloryusê û dê heye peymangehê û dê heye amadeyê û dê heye dewra xaz jî. Yani yê teyên dewrê xaz jî me hingî hebûn ê navxweyî. Li vêrê her kesek vêtin rolê xwe bînîtin. Me daxwaz ji peristarê zankoyê heye ku ew rolê xwe bibînin. Peristarî ilm e. Ilmekî yani yê taybet e wan ve. Evê amadeyî heta heddekî dixînît. Yani kêrfê wî bilindahiya kêrfî el heddekî rast. Zor can her vêtin hemî hebin. Heke çû peymangehê ew kêrf bilindtir lê hat. Bilindtir lê hat. Çû zankoyê. Çû zankoyê bilindtir lê hat. Bes meqûl nîne tu bes wê zêdehiyê bi tenê bixînî ewa tu ji hevalê xwe zêdetir. Ne vê tu ji bidayetê dest pê bikey. Yani bo nimûne. Êkî xîbreya hey. Bo yani ev ev sohbete. Peristarê amadeyî ka karê peristarî çi ye? Meselen çavdana nexweşî ye. Yani xwe tu bigire ji dana danana balîfkê û çarçevê û van tişta bîte karê peristarî û girtina heraretê û zextê û ka danana şirînqê û dana rêk û pêkirina dermanî. Evet bîte karê her wesa birina fuhusata bo eşîê bo muxteberê înana wan çûna dermanxanê em dijînê talebiye birine wêrê ku derman înan ev hemî ew kar e. Ev yê kulîcê jî vêt nebijîtin ez vana nakem. Ne eve jî şûlê te ye. Yê peymangehê eve jî şûlê te ye. Û tu vê rabê heta ka te çi ilim wergirtiye yanî meztirîn zanistê te wergirtî ew jî kê te ye. Evê heke dibêjînê bîdaiyatê temrîdê yanî destpêkî evê me gotîn vê tu vana jî bikey û tu bigehiye yê xwe jî. Çunku evê dî evê amadeyî ew neşê dibêt yê te biket. Çunku wî ew zanist nexwandiye. Bes te te ji biniyê xwendî. Yanî kêrfê te wextê tu ji êkî bilindtir bî, wextê tu ji êkî bilindtir bî, tu ji piya ji wî bilindtirî heta tu diçiye serî. Yanî yanî heke tu bes wê bi hostê hesêb key û evadî tu hesêb nekey ne pawiş te bilindtir lê dit. Rast. Yanî ev ew diye. Vêca elvêrê me divêtin perestarê zankoyê jî rolê xwe bibînin û yanî pitir destê xwe û qedrê perestarê amadeyî û yê peymangehê bigirin pitir tefahim mabeyna wan da bît. Çunku hedê dubare kem. Karê wan û karê nûjdarî jêk cuda ye. Bila nebêjin em dê semaekê hegirîn û em dê karê nûjdarî keyn. Karî jêk cuda ye. Karê nûjdarî yê li qamekê û karê perestarî yê li qamekê. Cenabê te gelek xweş got heqet dilê min pê xweş bû yanî wextê karmendê saxlemiyê balîfkî bide te pişt serê nesaxî û fehsa bo biket û dest pavêj te fehsê twî betin em bijîn netîcey bo bînîtin û dermane û mirov neçît hîviya lê biket heta bê sehketê ka sêlana wî xilas bû yan ne yan were sehkî haletê vî xerbitî xwe li mirovî êz diket ev heqîqet gelek xweş e mirov hizira diket welatekê Ewropî de dijît evê pêşkeftiyê Ewropî. Bes bo çî li dev me ev tişte nîne seyda yanî wextê tu çî dibêjiye perestarekî hema ez dê gazin dê kem yanî kesê we negotiye min. Çunku kes nîne nehişte dev nojdarî. Bawer bike dê çiye dev hindeka bêjî were birayê min were diktor em ê bêjinî diktor û qedr û qîmet. Bû min sehkê nesaxê min bêserûber bû. Bira ez vê gavê li ser serî wî hatîm ez bê me dev te 40 te bikem ez 40 te bikem. Ê bira nesaxê min e, bavê min e, birayê min e, wellahî tu hinda bi serî 24 saet hema dilê min ê xweş bît. Hema ber xatira dilê min were ma dê boçî li min hey tînî yanî dê boçî xwe êciz kê axir şûlê te ew e. Ên boçî li def me ev tişte nîne. Yan heye em nabînin em xedrê dikin. Ev tişte boçî heye. Çunku li hemî dewletan, hemî sîstemê alemê hikûmet û dewlet û bernamê hilbijartina li ser sîstemê tenduristî û sîstemê perwerdeyî yanî ev hizbe diçite ser desthilatê. Ku vî biya vî pêş bêxît. E ku di bernameyê wî de. Her du kar perwerde û saxlemî. Fakterê serekî ne bo. Geştin bi desthilatê. Desthilatê li hemî dewletê Ewropî û Amerîka û hemî erda. Em li qonaxê dîmayê. E belê belê. Heke em li vêrê bêyîn sehkeynê. Yanî milet bêy xedematê tenduristî najît. Yanî vêtin wezareta tenduristî xizmeta pêşkêş ket bo bo miletê. Yanî tu dibînî ku me sîstemekî rêk û pêkê saxlemiyê nîne. Me nîne, sîstemekî gelekî faşil e, paşve maye, faşil e, paşve maye, ev sîsteme çi dinyayê nîne. Ebeden nîne. Tu tu bînî polîsekî li ber derê misteşfê Ez qedrê polîsî kêm nakem. Karekî pîroz diketin. Bes tu mûçê wî dirist beyê an paşkewtê wî. Hema hes nekey paşkewt. Hema ne hesêb key paşkewt. Li hînê neviyê dixtorekî ye û tu yê dixtorî bijî di 75 salê ji ber te birim. Rib'ê dayê. Rib'ê dayê û ne heyvekê û ne salekê û ne ewîdiyekê. Ev hemî ewîdî ne. Yani nûke xwe hesêb dikin ku têne hesêbkirin ne pile pile êk yani ne yani ev axiftina wan e yani hikmet wê ihtimamê bi me nadet hikmetê bû çiye me Nojdar û kertê saxlemî belê belê çunku ev rûke bû nimûne min pisyar ragira kulîca perestarî kir min gotî doktore we çend meedel wergirtiye hebû ev sale ku Ev sala dê çi îmtîhanê Belê, belê. We çend wergirt bû? Gote min Seyda kêmtirîn meedel 88 bû. Kêmtirîn meedel 88 ew heta notê û noto êkê ev bû kulîca perestarî. Heke tu bêy sehkeye mehedê tenduristî, mehedê tenduristî wekû mehed sehel alî, wekû mehed çi dibênê teknîkî pizîşkî. Belê. Eve beramber kulliyan in. Yanî ew meedelê li vêrê têne wergirtin, li kullî cawe têne wergirtin. Yanî ihtimala li adabê. Bes heke tu gazin tu bijî bo çî dê bişete min divê te niyet herî baş e di vî kertî de kar bike. Aha. Di rexekê re divê herî baş rexekê jî ev faşîliya cenabê te li bilîtiyê peyrew e. Ev e çend xûlêt me yê perestarî ji kullîcê bigire, ji peymangehê bigire, ev e çend sal e nehatîne damezrandin. Doktor nehatîne damezrandin. Ev hemî vê hatibûne damezrandin û hêşta kêm bû da xizmetê baş pêşkêş kin. Min divêt ez elvîrê bêjme te û hemî hawlatî jî bizanin. Me peristara heye ya bi neviye ya nobedariya digirît. Bo nimûne bila sehkene nexweşxana hîvî. Heta nexweşxana azadî jî. Yani wextekî mezin yê li ser me û taybetî li ser karmendê tenduristî ku ededê me gelekî kêm e bo xelkê me yî kêm e. Zêdebarî ev rike temet xelkê me awarê. Belê belê bo xelkê me xelkê Dihukê xelkê Dihukê bêy aware jimara karmendê tenduristî ew ê me ev rike me hindî dî hebîtin da xizmet da xizmet bêne pêşkêşkirin. Ev rike berû vajî ye hindî dî xelkê hatî ew xelk jî. Ew xelk jî. Hemî ew xelkê ew ê di bin xîveta ve, hemî ew xelkê ew ê kêm xwarin, hemî ew xelkê ew ê avek. Êşek bê temamî bigirîtî yekser. Aveka paqiş nevexwot, êşê vegir tênê. Heke tu ew rike qesta şîretkariyê di nexweşxana azadî bikey an tengaviyê di her nexweşxanekê bikey ya tengavî an ya azadî an ya hîvî an ya zarokbûnê di berxideyê Ez nabêjim her sê awaren ew êk xelkê Duhokê, hema dê bêjim hema her du. Da hema axiftina min ya ya girêntî bîtin. Yani Ez girêntiyê rastî rastî karmendê tenduristî yê karekî gelek û gelek ji quweta xwe zêdetir dikin. Xelk biçî dergehê kê biqutît madem sîstemê kertê saxlemiyê Wezaretê ve heta axir bingehê saxlemî û klînîkiyê faşil bît. Xelk biçî çi biket? Yanî guneha xelkî çi ye ku sîstemekê faşil evrûke serederiyê digel saxlemiya wî biket? Xwedê ya xelkî ji sendîkaya divêt wek sendîka me û hemî sendîkayê dî. Hindî sendîka ne em xwe bi nûneratiya xelkî jî dizanîn. Yanî Çunku ev stafê em temsîla wan dikin, yê teamulê digel xelkî dikin û xelk xelkê me ye. Yanî nûke min gotî jimara kêm e, em dikeyn û em çû ewê diya jî nakeyn. Yanî çi minet jî nîne. Em ê xizmeta miletê xwe dikeyn û em ê xizmeta xelkê xwe dikeyn û hindî me şiyan jî hebin. Li dî van kawdana û sextir jî lê bên, sextir jî lê bên, em dê pitir hîmmetê deyne xwe û dê pitir xwe mandî keyn da xizmeta xelkê xwe bikeyn. Bes bo pirsyara te hikûmet hikûmet berpirs e beramber me wekû sendîka, beramber xelkî ku evî sîstemî nehêlît û sîstemekî dî yê pêşkeftî babo em nabêjin bila wekî dewletê Ewropî bît û yê Swîd bît ku me behs lê kirî bila wekî yê Tirkî bît bila wekî Belê belê em wekû Herêma Kurdistanê ku ev e çend sal e em ê hukimraniya xwe dikeyn. Rast e. Bila em êdî berawirdiya xwe digel dewr û berê xwe bikeyn, nebêjin li Mîsil çawa ye, an Bexda çawa ye. Ne, bico bila em bêjin li Urdun çawa ye û em bêjin Îranê çawa ye û em bêjin li Xelîcî çawa ye û li Tirkî çawa ye. Belê bê em vê berawirdiyê bikeyn û em wez'ê nûjdar û karmendê tenduristî. Zor baş. Piçekê baş keyn. Yani hîviya min hekê ve ku hikmet min hekê bidet. Ew jî xwedê çawa gehîte destê wî, xwedê çawa gehîte wî yanî. Ez çim bijme te ew min he ew hikmet dete me em yê deyne nûjdarêt niştecê û nûjdarêt niştecê û yê dêrîn ji nûjdara em ê deyne vana. Bi jimare 545 nûjdar yê taybetmend û yê mumaris xwe me derhemek nedayê. Me nedayê. Her wasa wekû karmendê tenduristî Çimku sera wê mînhê heqîqet gelek gazin de deşne min bi xwe jî yanî xelkekî diya ku em babetê wî vekin. Ne ne husa ye. Yanî em çên bêjîne te cara ewil cara ewil wextê ew minhe hatî Hemî nûjdarê taybetmend û mumaris û evana kesê me nedabûyê. Zêdebarî hemî merakizê sehî nedabûnê. Riyasa sehê û ew ew eqsamê wê ve girêdayî me nedabûne vê hemî. Çimku tiştekî mehdûd e. Ev tiştê mehdûd jî yê hatiye givaştinê sendîkayê. Zor baş e. Sendîka me û sendîka nûjdara. Zor baş e. Mamosta sîstemek. Neyê baş e, sîstemek ewe yê xirab e. Heqîqet min li Facebookê jî dayîna bo derê gelek nojdar bê ez bawerê me zor be nojdar Facebookê digel me dost û birader in bi hukmê em bernameyê û mêvandariya we ez memnûnê hemiya me. Dilê gelek mabû sebaret wî postî û min gotbû û gelek ji biradera jî gotbû yanî heqîqet ew xeletiyên hatîne kirin me hemiya behs lê kiribû. Kîj xeletî? Birîna destê ewê zaroka biçîk. Danana derzîkekê bû kiçekê û em bêjîn ka pêmir ka çilê hat. Danana der çend benceka bû kesekê dî ku heta vê gavê ez bawerê me yê bêhoş e û bîtin hestî bi tenê mabît û çermeke di ser de. Xwedê şîfayê bo firêket û hemiya. Yanî madem sîstemekê faşil e yanî bo çî dê xelkek baca vê çeddê detin? Kî dê qerebûa xelkekê ketin? Em dê çawa wekin ku xelk êdî bes e bibine qurbanê derzîk dananekê? Wextê gelek mirov hebin û gelek îzdîham bît ez dê wê jî bêjim reşî reş dê bînîn spî jî dê spî bînîn. Dê xeletî jî hebin bes kesê jî nevêt heqîqet cegerawî bibîte ew qurbanî ye. Xelk kî ve biçît guneha xelkî çi ev e bi serê wa bêtin? Berî ez pisyara te bersiv dem ez û sendîka ez temsîla wê dikem em hevxemîn digel malbatê van bûyne qurbanî bûyne qurbanî û ev biraderê te behs lê kirîn û em daxwaza heqê wan dikeyn û em palpiştîn û êkemîn yanî re'ya sendîkayê wextê me derbirî me gotî em xwe rastiya bigirîn Heta rastî têne wicûdê diyarkirin û ronkirin bila dadgeh biryarê bêne ronkirin û em digel rastiyê ne heke xemsariyek hat bîtekirin ya ya enqesd belê yanî tu bizanî ev e xeletiye û te kir kesek berevaniyê ji te naketin û tu di cizayê xwe wergirî. Belê. Yanî ne sendîka karmendê tenduristî û ne sendîka nujdara û ne çi sendîkayê evrike el kertê tenduristî kar dikin. Keşek kesek ji me edgel hindê nîne ku em dîfayê ji xeletî bikin. El qameka dî mamosta şaşiyet nûjdarî bêjnê an şaşiyet tenduristî evel hemî dewletayê hey li Amerîkayê hey li Ewropayê hey li hemî erdayê hey Hesab me zanî. Bes eve dê bîte muberrir ku em berdewam bîn ser va şaşiya. Nabîte muberrir. Bes hesab me pirsyar kirîn yanî hokarê sêyê mirinê li Amerîka şaşiyê nûjdarî ne. Nûjdarî ne. Tenduristî ne. Nabê nûjdarî ne. Çünkü heke te kire nûjdar te nûjdarî taybet ve bîte. Şaşiyê tenduristî ne. Yani zor. El vêrê Me nûke ve bêhneke xweş em ê behs dikeyn nebûna nûjdara, nebûna nûj. Sîstemekê rêk. Sîstemeke û heke nebît baştir e û nebûna nûjdara û nebûna nûjdarê bêhuşker û nebûna nûjdarê yani yet îxtisas. Giştiyê taybetmend. Belê belê ew dî yet taybetmendiyet. Herêkê biyavekê de. Biyavekê de. Nûke me gelek hema me gelek ew diya me ew îxtisasat nînin. Me nînin yanî bo nimûne me nûke li Duhokê me çend nûjdar hene taybetmend bin bin nûjdariya dad ve tibil edlî ve. Me çend hene. Me çend nûjdar hene evrûke taybetmendê bêhuşkednê. Tu tu hesaba xwe parêzgerekî dike yanî ne ne kêm e çend qezan e û çend nahiye ne û bajarekî mezin e û aware gelekê li defte hey. Tu yê van xizmeta xwe re pêşkêş dikey. Ya dî nûjdar an peristar an karmendê tenduristî ev e mirov e. Belê. Mirov e. Mirov hemî tûşî xeletiyê dibîtin. Yani tûşî xeletiyê dibîtin. Bes daxwaza me li vîrê ew e yani me rêz û ihtiram bo bo hemî dam û dezgehayê heyn û yê ragihandinê heyn û hemiyayê heyn. Bes ez daxwazekê dikem yani tiştê rewa jî bête gotin wextê tiştek rîd detin zor baş e. Sadeyî bila neçine nav babetî de bila xwe li hîviya lîcana jî bigirin lîcnet vekolînê ka dê dê çi dê çi dê çi derkevîtin seyda. Eger hat û babetek hate şewandin li pişkilekî û piştî hingê netîcek derket wasan e. Ez dê me ser wê meselê û ragihandinê û karkirin ser wî biya vî heqet bes biraderek ji mêj e ser hêlê em dê wergirîn. Kak Dilawer êvar baş. Kak Dilawer ez lêborîn ji te dixwazim heqîqet tu gelek me li ser hêlê û li dîr jî digel me bû. Mamosta ragihandina ez bêjim wisa çêkiribû ragihandina bê wijdan û neberpirs tiştekî yanî ji va herdu peyva bû û lafîteyeka mezin û hatibû bilindkirin. Yanî kîşik bê wijdantir e. Gelek birader ser vê peyvê li me tore bûn me ragihandkara ku me red da hindê kiriye. Kîşik bê wijdantir e. Yanî min divê tu gelekê sarîh bî. Tu bi Xwedê destbirîn bê wijdantir e. Bê hûşkirina xelkî bê wijdantir e. Yan ragihandinek tenê gote xelkî babo eve tişteke çêbû û destê kiçekê hate birîn û êk hate bêhûşkirin û êk seraniştege yekê nederkeft û yanî min tu da ez sûndê. Te ez ama sîndê ez dê te yanî reya min e. Ez reya xwe bêjim. Boçûna te divê. Be boçûna xwe. Ew tiştê hatiye kirin taban em digel nebûn. Bes hindek cara tişt têne kirin yanî min feal hindek birader tora dibin ew dî dibin e. Yanî ew lafîte hatiye bilind kirin raya çi sendîkaya li ser nebûye. Ekîd. Eve ne betşêm hindek biradera çêkirî xirvebûnekê. Belê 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 û kesê ji me jî çavdêriya wê nekiriye. Yanî êkî mesûlekî sendîkayê dî de li wê mesûlekî sendîkayekî ya nûjdara ya karmendê tenduristî ya biyolojî ya her wesa eve re ya rêveberê giştiyê saxlem ya Duhokê û û midîrê nexweşxane û vana jî nebûye. Eve tişteke yanî wextê înfîalat çêdibin yanî hindek eciz dibin ew ê dî dibin tiştekî hosa çêdibîtin. Rolê elamê Bes hîn kes gel nebûn kê mûlet dayê wê xirvebûnê bikin panê eve jî pisyar e. Pisyar yanî welê hatin ji kontrolê derketin. Ji kontrolê derketin wextê nûjdarekî sicnê ve bît û perestar sicnê ve bin û mewzû ev zurufê xwe nexweş bin û yanî em çi bibêjîn Têkelawiyek çêbû. Yanî tiştek ji kontrolê derket. Bes me wekû sendîka me hemiya hewl da careka dî em bêxîne di jêr kontrolî de, bêxîne di jêr kontrolî de û li vêrê jî bi rolê ragihandinê rolekî pîroz e. Ragihandina karê me hemiya dertêxît û nîşa xelkî didet û Her we tu ragihandinê de digote xelkî kê bêje min bê wijdan mahkemeyê li ber devê te hemî kenal. Belê belê ragihandinê karekî pîroz e. Tiştê me yê baş hemî ragihandinê diyar kirî, yê me yê xerab jî dê ragihandin diyar ket, em daxwazê dikeyn ragihandin reqîb bîtin ser me. Tiştê me li virê divêt ez bêjim yanî wekû sendîka reye reya min e. Reya min e. Durist. Ragihandin jî me ragihandina bispor nîne. Yanî ne hema dengê biraderekî xweş e û microfonek rakir û hema biçîtin alemekê ewî dîketin. Herikînî. Herikînî tu handet ser ser kertekî. Baş e. Ez dubare û sêbare hevxemim digel malbatê Van haletê te gotîn ku destbirîna wê kiçê û ya bizavî û ew haletê li Zaxo çêbûy em havxemîn û bawer bike bawer bike nûjdarekî gelek pê nexweş e wextê êk li deft mirî çunku zanî bû çî simeta wî nûjdarî çîtin dev kê mir dev filan kesî mir kê vêca dê alemeke wî alemeka sade ye û dê bi doktorî hebkeka xelet daye wek dê bi têkî nizanim çi lê kir û Yani simeta vî doktorî gelek tête xwarê. Tu verê ez bo çi we dibêje da hawlatî bizanîtin ku doktorî gelek pê nexweş e tiştekî hû sal def rî det. Bez dê her rî det çunku mirov e. Çunku mirov e. Ez keyse çi lê hatin mamoste? Ez da vê temam Zor baş belê. Me wekû tenduristî me gotî ragihandinê Yani wê rojê min guhê xwe da raportekê û li radyo hate xwarê, Wezareta Tenduristê îna xwarê, ya dî jî li dev me bi xwe yanî ev amare çê dibin. Li dev me bi xwe ev amare çê dibin. Rojane sê hawlatî dimirin, 28 hawlatî birîndar dibin. Birîndarê cora û cor. Birîndarê giran, ji wan birîndara jî hindek bimirin. Hemî sebeb rêguvan in. Erê kara ragihandinê de ye dîst. Eve eve amar in, yê fermî ne, yê hikmetê ne, yê wezareta tenduristî ne, yê ragihandîn bi xelkekê. Baş e ka ragihandin vî behsî biketin. Hemî sebeb rêga û ban e. Rêga û ban in yanî ka eşîret hadîsa torombêlê ye. Belê belê. Yani hemî kar aksidentin bi hadîse torombêla. Rojane li Herêma Kurdistanê sê dimirin, 28 birîndar dibin. Baş e heke me ragihandineka bi spor heba da li vî weterî det. Ekîd. Baş e yê tenduristî yanî saleka çûy sê haletê çêbûyn şaşiyet nojdarî şaşiyet tenduristî şaşiyet tenduristî e em xwe ecizîn. Bedvêtin ragihandin reqîb bît li ser komalgehê ser komalgehê. Heke tenduristî xemsarî kir, bila bêtin bişte tenduristiyê û bişte min û bişte ber dergehê rêveberê giştî saxlemiya Duhokê, bişte doxtor, tu mesûlê yekê yê tenduristî. Ji bilî ser te de parêzger e. Bes tu ku muxtesî. Were boçî eve hene. Bes wextê wextê erdekî dî jî şaşî hebin. Bila wê jî heman kar be. Bila biçit bêjte rêko pira ka were ka te te çi kiriye bo evê diyê yanî bo vî bajêrî biçîte şarewanî ka were şarewanî te çi kiriye biçîte rêveberiya av û sulînê ka te çi kiriye tu wê halê kehrebê jî dibînî pa. Zor baş e. Hewce nake. Mamosta me behsê hindê kir ka ev keyse gehiştine kîrê yanî min vêtin ji cenabê te xelkek guhdar bîtin çi li va keysa hatî her ji birîna destê kiça zarok û heta evên giyan ji dest da yan evên heta vê gavê di bêhûşiyê da mayîn. Bira ev keyse hemî yanî dadgeh cihê îhtiramê ye û rêz û sopasiya bi hemiya ye û dadgeh bêlayen e. Min li vêrê jî ez rêz û îhtirame dixwe bo dadwera û dadgeha Dihûkê diyar dikem û pêşkêşî êkêke dadwera dikem û her kesekê li kertê wezareta dad kar biketin. Ev keyse yê destê emîn de yê def dadwera û xudanê wan bi xwe yê seht dikenê û dadwer yê mutabiî diken û yê daxwaza raporta diken û yê daxwaza yanî yê karê xwe diken ez nizanim karê ka karê yanî yê dadwera Ew karê wa ye. E bes kak Hîn agehdarin ser ku ev karê yê birêveçîtiya Belê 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 em belê em agehdarîn yanî nûjdar yê hatîne girtin perestarê hatîne girtin yê hatîne berdan kefalet wekû her Her Zivrîne ser karê xwe. Wekû her qediyekê. Zor baş. Zivrîne ve ser karê xwe. Ez zivrîne ser karê xwe. Wekû her qediyekê. Bes qediya li dadgehê tu bi xwe jî dizanî hindek qediye li dadgeha salekê vedikêşin, hindek du sala vedikêşin, hindek zû hesin dibin. Bes em wekû Sendîka Karmendê Saxlemiyê em milkeçî biryarê dadgehê ne û ev dadgehê bi dezgehekî yê bêlayen û mihayîd zanîn û rêzê li biryarê wan digirin. Ez ê dîmahîk babet gel cenabê te vekeme ve. Wekû tîte diyarkirin ku Wezareta Saxlemiyê bîtin pitir ji 550 kesa bi damezrînî wekû nûjdar û karmendê saxlemiyê ku her êkê di biyavekê de çend bû di hûkê danayne. Manê ev e cihê dilgiraniya me ye. Yanî ne dê damezrînî kê damezrandî. Damezrandî. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê bes ser mîlakê wezareta ser ser mîlakê wezareta tenduristî. 500 û we bizanim 536 kes in. 536 me 550. Yani rêjewekî yeke teqrîben nêzîkê yeke. Bila 500. Ji vana bi rêja dibêjim 114 ne 15 ne bo Duhokê. Heke eve me sîstem hebîtin, sîstem me hebîtin û Wezareta Tenduristî wezareteka muhayid bît di karê xwe de û sîstemekê yê nacih bîtin li vê wezaretê, Te li Silêmaniyê xelkê hey yê zêde tu dibû çi bo Silêmaniyê damezrînî? Te li Hewlêrê xelkekî zêde yê hey tu bû çi bo Hewlêrê damezrînî? Me li vêrê û Rêveberê Giştî Saxlemiya Duhokê hewldanê dixwe digel wezîrî, digel Rêveberiyê Giştî Saxlemiya Hewlêrê sîh nûjdar înane vêrê dewam dikirin. Yanî were heta hatin û çûnê wan danê û harîkariyek jî dayê ku hatîne virê. Yanî di zêde ne li virê, me yetî nayne virê. Evroke ez daxwazê dikem ser vî kanalî. Ez daxwazê dikem ev 536 e vê hemî bû Duhokê ban. Duhokê kêmasiya heyî. Hizira Duhokê kiriba û rewşa vê gavê tê de û awarê vê gavê tê de û bargiraniya heyî. Min divêtin ez bêjime cenabê wezîrî Te bû çi yanî ho kire? Yanî bû çi dane parêzgehê dî? Dî bû çi de yê zîde? Dî bû çi de yê zîde? Te li vêrî kêmasiya hey. Tu yê hatiye vêrê û me li vêrê ev behseyê kirî û me hemiya gote te çunku Me te daxwaz Spasiya cenabê wî dikin ew jî hat li dû van mewzûa hate Akrê û hate Duhokê û kombûn gel me hemiya kirin. Bes tu wê kombûnê jî da me ev gazindeyê dikirînê me gotiye ev e dê her hebin. Tu yê heqî gazinda ji min bikey, ji peristarî bikey, ji nûjdarî bikey. Bes ka zana ka muberrerê min çi ye ku eve çi Çunku tu zanî bû çi nesaxekê di lepê te de, babê te nesaxe, deyka te nesaxe. Bes were vê qamê jî bira eve şûlê wî ye. Yanî ne ew saet tinê ye, hema dê bû te wî şûlî ket û hizarê wekî te. Baş e heke hizarê wekî te hatin îlhah li du perestara kirin, eve şûl çawa bi rê ve çû. Li defte, li defte wextê nesaxê te dibêjît ay zikê min têşa an niza çilm bû berta tengaviye. Rast e. Berta tengaviye. Bes nûjdar an perestar yê dibêt haletê wê misteqir e. Haletê wê misteqir e. Kêmatiya nûjdara û perestara ez dê behsê hola pêşwazî kem nexweşxana tengaviya mesela. Serê yekî şikest, destê yekî şikest, yekê di banî de çoy, birine wêrê û gelekin û nûjdarekê li wêrê û du, du perestarê li wêrê yê, yê kar dikin. Yani yê karê, karekî zorê li ser vîdeo. Di wî haletî de tirimbêlek wergeriya, kehrebê girt. Pêşmerge înan. Belê belê yani êk îna. Tenduristî bo kesê pêdiviye. Yani tu yî nesaxî bes heke yekî ji te nesaxtir hat, tengavtir hat, vê te of ketin, te pêlît, çîtin, giyanê evê metirsî li ser rizgar ketin. Kak Nizar dayê min her hind bû heker cenabê te peyveka dîmayî ke bî bi kurtî heval dibêjin dem xilas. Ez supasiya hewe dikem, ez dubare cejna peristara pîroz dikem û peristarê Dihokê, peristarê pêşmerge, Yê mil bi milê pêşmergeyî ve li berûkê şerî karekî zor mezin kirî evrûke em wek sendîka û hemî em karê wan di serbilindîn em şiyayn xizmeteka mezin pêşkêş keyn sereray ev axiftinê me kirîn Eve ji diltangiya me û ji xemxoriya heta ser vî babetî. Bes Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Dihokê bi sendîkayê kar dikin evroke pêk ve şiyayne serederiyê digel sinûrekî berfirhe yê şerî bikin ku şer digel dirintirîn dirindetirîn komê mirov û hemeçê wekî DAIŞa ku bi ser miletê me de girtî em şiyayne xizmetê mezin pêşkêşî pêşmergeyê bikin ku pêşmerge tacê serê me ye û em musteidîn û deh car jî hind ji bo pêşmergeyî bikeyn. Em şayîne bi du rîspî û serekî bilind van xizmeta pêşkêş keyn. Mamosta Nizar zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz spas ku heta vî demî hînê digel me bû. Mala we ava.